قربانیên geşta mirinê di darbestan de li axa welatê xwe vedigerin. Ev cenazeyên han dabûn ser rêya koçberiyê qene jiyaneke nû bo xwe peyda bikin. Lêbelê ketin davga bazirganên qaçaxtiyê û di avê de xeniqîn. Pêncê hezîranê gemiyek li peravên Cezayirê bin av dibe û pazda koçberên Sûriyayî li ser pişta wê jiyana xwe jê dest didin. 11 term piştî bêtir ji mehekê bi alîkariya birêveberiya Xweser derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyayê hatin kirin. Li gor birêveberiyê bi rêya peywendiyên dîplomasî ew cenaze bo balafirxaneya Beyrûtê hatin veguhastin û li jêr hewayeke xemgîn radestî malbatên wan hatin kirin. Îsal ev cara duyem e gemiyên koçberiyên Sûriyayî li Cezayirê bi nav dibin û piraniya wan ji Kobaniyê ne.